Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama ku Allah Teala ji me re şandiya Sûretê Ehqaf ayeta yekê destpêka wê înşallah me bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Çi misliman be, çi kafir be, çi însan bin, çi heywan bin, çi cin bin, çi şeytan bin, çi melayket bin. Lê Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li bawermenda ehlê îmanê dike û rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Hamîm mana va çi ya? Van herfa Allah Teala murada xwe çêtir pê dizane. Tenzîlul kîtabî mînallahil ezîzil hekîm. Şiyandina vê kîtabê ji cem wî Allahî ye ku yî ezîz e di milkê xwe de û hekîm e di sinetê xwe de. Ma xeleqne semawatî wel ard wel arza ma xeleqne semawatî wel arza û ma beynehuma îlla bil heqî. Erd û asîman û tiştê navbera erd û asîmane de me wane xuliqandiye îlla me bi heqî me xuliqandiya. Yanî ne pûç û beredayî û bê hikmet û bê sebeb me xuliqandine. Wa ecelin musemma û heta ecelekî wayî navdayî heta zemanê wê ku qiyamet e ev erd û asîman ew ê bimênin. Wellezîne keferû awanê ku kafir bûne emma unzîrû ji wî ezabê ku ji pê têne tirsandin mu'rîzûn berê xwe jê diguherênin. Yanî bawer nakin. Ji wî ezabî weka ser guhê xwe re tavêjin, hesabê wî ezabî nakin. Nekû karê min heye sedek qise dikin. Belê. Qul tu bêje ya Muhammed, Araeytum, ka ji min re bibêjin. Ka ji min re bêjin, ma wan kesên ku ted'ûne min dûnillah, wayê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re taat û îbadet dikin. Ka ji min re bêjin, wan îlahê wê ku hûn ji xeyrî ji xeyrî Allah hûn pê re hûn jê re taat û îbadet dikin. Erûnî, ka şanî min bikin maza xeleqû minel arz, çi ji erdê xuliqandina? Ka bêjin. Ya Muhammed! Bibêje ji wan re, Ka hela ji min re bêjin, ewanê ku hûn ji xeyrî Allah hûn taat û îbadet ji wan re dikin, di erdê de çi xuliqandine? Tu tişt nexuliqandine. Em lehum şirkun fis-semawatî yan jî şirîkatiya wan heye di çêkirina asîmana de. Î'tûnî bi kîtabin min qeblî haza. Ka kîtabeke bênin beriya vê Quranê, kîtabeke ku beriya vê Quranê hatibê û di wê kîtabê de bêjê wela şirîkatiya wa jî heye. Ew esaretin min ilmin yan hinek eserê ilim ku ji va ê beriya wa eserê wan mabin ku bê wela ev dawa we rast e ku hûn ê îbadetê pûta dikin. În kuntum sadiqîn hege biraw rast in. Yanî kîtabeke beriya vê kîtabê yanî ji vayê beriya we eserek ku di destê we de hebe û rast heq bidê we ku bê wela heq e ku hûn ji xeyrî Allah îbadet ji hineke dî re bikin. Ka tiştekî wilo heye? Nîne. Wa men azallu Ma kî bêhtir di dalaletê de ya? Min men ji wî kesê ku yed'û îbadet bike min dûnîllahi ji xeyrî Allah, men la yestecîbû lehu ku qet nikarê cewaba wî bidê île yewmil qiyametî heta roja qiyametê jî hûn îbadet ji hineke wilo re dikin ku nikarin cewaba we bidin. Ya ma ji vî kesî bêhtir di dalaletê de bêhtir heye? Yanî kî bêhtir riya xwe winda kiriye? Ê di dalalatê de û rê şaşîtiyê de goriya xwe winda kiriya. Got yek rabê îbadet ji însanekî weke xwe re ji hineka re bike, got heta roja qiyametê jî nikarin cewaba we bidin. Ya wê got nikarin cewaba we bidin, nikarin bi hewara we ve werin, nikarin karekê, feydekê, zerarekê li we bikin. Hûn hûn çawa hûn îbadet û taet ji wan re dikin? Û ji xwe wehum an duaihim gafilun û ji xwe wana gafil in haya wa ji we nîne ku hûn ji wan re taat û îbadet dikin. Yanî vanê ku hûn ji xeyrî Allah ji wan re taat û îbadet dikin ji xwe haya wa jî ji we tune ye. Ve îza huşîren nasu Wextê ku roja qiyametê însan hatine komkirin, kanû lehum a'daen, evan îlaha wê ji wan re bibine neyar. Yanî roja qiyametê vanê ku we di dinyayê de we taat û teslîmiyet we ji wan re kirî, ewana wê ji we re bine neyar. We kanû bi îbadetihim kafirîn û wê înkar jî bikin, yê bê heyra we tu îbadet ji me re nekiriye. Yê bê we tu îbadet jî ji me re nekiriye. We îza tutla aleyhim ayatuna beyinatin wextê ku ayetê me eşkere eşkere ji wan re têne xwendin ji va kafira re. Qale lezîne keferû avanê kafir dibêjin Lil heqî ji vê Qur'ana heq re dibêjin, Lemma caehum piştî ku heqî ji wan re hat, çi zemanê ku ji wan re hat, dibê haza sihrun mubîn, ev sihreke eşkere ye. Yanî van Ben Îsraîliyan, van filaha, va Yehûdiya xwediyê Tewrat û Încîlê ku me ji wan re şiyandî, evane zanin ku Muhammed heq pêxember e û ev Qur'an kîtab, kîtaba Allah Teala ye. Wextê ku ji wan re tê, Ji vê heqiyê re dibêjin ya ev sihreke eşkere ye. Û va muşrikê Mekkeyê jî eynî wilo digot. Yani ev va muşrikê Mekkeyê behsa sihrê dikirin. Yani vayê dinê va fila û Yehûdiya nedigot sihra. Ewana ji xwe bawer nedikirin. Yani ji kîn û buxda xwe îman bi Muhammed netanîn. Zanîbûn ku Muhammed heq pêxember e. Lewra Allah Teala di Încîl û Tewratê de wesf û nîşanê wî gotibûn. Gava çav pê ketin zanîbûn ku ev ew Muhammed e. Ev ew pêxemberê ku Allah Teala behs kiriye. Lê belê ji kîn û buxd û hesed û hesedî û zikêşiya xwe bawerî pê netanîn. Em yeqûlûne ifterahu. Evan kafira dibêjin bê Muhammed ev kîtab ji ber xwe ve îftîra kiriye. Ê qul tu jî ji wan re bêje ya Muhammed, Înî iftereytuhu. Eger min îftîra li Allah Teala kiribê min ev Quran ji ber xwe ve min çê kiribê min gotiye wela min gotiye û ez dikime stû Xwedê de. Ê naxwe fela temlîkûne lî minallahi şey'en. Wê Allah Teala ezab bidê min û nikarin tu ezabekî Allah Teala ser min bidine alîkî. Yanî heger ku min ev ezab yanî heger ku min îftîra li Allah kiribê wê Allah Teala ezab bidê ser min û min nikarin wî ezabî ji ser min bidine alîkî. Huwa a'lemu bima tufîzûne fîhî. Allah Teala çêtir dizanê bi wayê ku hûn derheqê Quranê de dibêjin. Kefa bihî şehîden. Allah Teala şahid bê di navbera min beynî we beynekum. Allah Teala şahid bes e ku di navbera min û we de bibê şahid. Piştî ku Allah Teala şahdebûnê dê ku ez pêxemberê wî me û hûn nebine şahid jî ji min re ne derda. Wa huwel gafûru rehîm, ê ku tewbe bike Allah Teala gunehê wî efû dike û rehmê li wa dike. Acele ezab nadê wa. Qul dibêje ya Muhammed ji wan kafira re, Ma kuntu bîd'en mîner rusulî, ez ne resûlekî nû, xerîb, ku beriya min ti resûl nehatibin, ez ne yek ji wan me. Yanî ne ku di tarîxê de ti kesî behsa pêxembertiyê nekiriya, ewil min behs kiriya. Ez ne resûlekî xerîb ku ewil dawa resûltiyê kiribê, ne ez ez ne yekî wilo me. Wa ma edrî ma yuf'elu bî wela bîkum. Û ez nizanim ka wê çi bi min û we were kirin di dinyayê de. Yanî ez nizanim. Ana di dinyayê de wê çi were serê min, çi were serê we ez nizanim. Allah Teala dibê ya Muhammed ji wa re bêje ez nizanim. Ma mesela Pêxember aleyhisselam nizanîbû ka ev kafir wê çilo pê re muamele kin, wê çi bêne serê wî, wê çi eziyetê lê bidin, wê kengî werê derxistin, wê werê derxistin, nayê derxistin. ettebi'u illa ma yuha ileyya. Ez nadime pey ti tiştî îlla tişta ku ji min re hatiye wehîkirin. Ez nadime pey ti tiştî. Ez kîtaba ku ji min re hatiye Quran û anayasa ku ji min re hatiye ez pey wê diçim. În ettebi'u illa ma yuha ileyya. Ez ji ber xwe ve tiştekî nabêjim û alpey xwesteka dilê we jî nayê. Wa ma ana illa nezîrun mubîn, Ez ne ti tiştim illa ez hişyarvanekî eşkere eşkere ku ez we bitirsênim bi agirê cehenemê. Ez nezîr im. Mane nezîr çi ya? Yanî ê ku ditirsênê, kafira ditirsênê bi agirê cehenemê. Û beşîr, pêxemberê me wezîfeke wî beşîr, navekî wî beşîr û nezîr. Beşîr mizgîniya cenetê dê bawermend a. Û nezîr kafira ditirsênê bi agirê cehenemê. Qul dibêje ya Muhammed ji wan re, Araeytum, ka ji min re bêjin, Halê we wê çawa bê? În kane min indillahî ev kîtab ku ji cem Allah Teala bê û we kefertum bîhî û hûn jî pê kafir in û hûn red dikin û hûn înkar dikin. Gelo halê wê çawa bê? Piştî ku ev kîtab ji cem Allah Teala ye û hûn jî hûn pê kafir in û hûn red dikin û hûn înkar dikin gelo halê wê çawa bê? Û we şehîde şahîdun min ben Îsraîl û ji Benûsraîliya jî yek bû şahid. Abdullahê kurê Selam ew jî alimekî Yehûdiya bû, alimekî Benûsraîliya bû. Ew jî îman anî û bû şahid ku heyra ev kîtab ji cem Allah Teala ye û Muhammed heq e û pêxember e. We şehîde şahîdun min ben Îsraîl ala mislihî li ser tiştekî hal û. Govayê ji cem Allah Teala ye. Û feamene wî bi xwe îman anî, lê westekbertum we xwe qurre kir. Yanî eynî yeke weke vê Tewrat bê çawa ji cem Allah Teala hatiye, ev Quranî jî ji cem Allah Teala hatiye. Lewra vî alimê Benû Îsraîliya hemûa zanîbû û vî jî zanîbû. Hemûa îman neanî. Abdullahê kurê Selam wî tenê îman anî. Wî û çend heb hevalê xwe. Ew bû şahid û îman anî, ê we we qurretî û kubarî kir, we xwe qebûl nekir, îman we neanî. Wê halê we çawa bê? Ka bêjin. Înnallahe la yehdîl qewmez zalimîn, Allah Teala qewmê zalim yanî kafira hîdayet nake. Piştî ku nexwazin hîdayet bibin, ne layiqê hîdayetê bin, Allah Teala wan nayêne ser hîdayetê. Weqale lezîne keferû Vanê kafir gotin lillezîne amenû di derheqê mumina de ê ku îman anî halo gotin. Yanî vanê kafir di derheqê bawermenda de çi gotin? Halo gotin. Got lew kane xeyren got heger got ev îmana bi Quranê û bi Muhammed got heke tiştekî xêr bana baş bana ma sebeqûne îleyhî di wî tiştî de nedane pêşiya ma. Ya got tiştekî qenc bana em ê beriya we çi beriya wana me yê çi bane îman bi vê kîtabê bi vê Quranê anîbana. Heke tiştekî qenc bana vana nedane pêşiya ma. Ve iz lem yehtedû Bîhî, piştî ku van kesa bi vê Quranê hîdayet nebûn, feseyeqûlûne wê bibêjin, Haza îfkun qedîm. Yaw piştî ku qebûl nakin, yê bê wela ev bêbextî ke kevn e. Bêbextî ye, haşa. Ji vê Quranê li bêjina vir re. Ne Xwedê gotiye, Muhammed ji ber xwe ve gotiye. Weka rûvî ku devê wî negiha tirh, digo wela yî tirş e. Devê wî nedigiha tirh, a digote tu ji xwe yî tirş e, dilê min naçîte. Piştî ku ev kafir bi vê Quranê hîdayet nebûn, qebûl nekirin, êdî bê çi? A wala dibê ev ya vir e, ne kelamê Allah Teala ye. Wa min qeblîhî kîtabu Mûsa û beriya vê Quranê me kîtaba Mûsa şiyandibû. Îmamen we rehmeten Ji mu'minê wî wextî re dibû pêşkêş, bûbû rehim. Wa haza û ev Quran jî yanî hingî di dewra her kîtabê de însanê wî wextî ku îman û bawerî bi wê kîtabê anîbin, ew kîtab ji wa re dibe îmam û serok û ji wa re dibe sebebê ku Allah Teala rehmê li wa bike. Lê wextê ku di dewra wê kîtaba xwe de îmanê bi wê kîtaba xwe newênin, ew dibine kafir, ew dibine ehlê cehenemê. Û wehaza kîtabun û ev Quran jî kîtabeke wilo ye, museddiqun, kîtabê beriya xwe rast didêrê. Yanî ev Quran dibê kîtabeke Allah bi navê Încîlê heye, kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye, kîtabeke Allah Teala bi navê Zebûrê heye. Rast didêrê. Lê belê nego mana wê ev a. Êdî ev Încîl û Tewrata ku nihat piyasê de ye, di nav destê filan û Yehûdiya de ye, em bibê ev kîtaba heq a, ev eynî ewa orjînal e. Na. Baweriya me bi Încîlê heye, ne bi vê Încîla ku niha nav destê filaha de ye. Ew Încîl ne Încîla Allah Teala ye, wa ji xwe re çêkiriye. Ev Tewrata ku niha di nav destê Yehûdiya de ye, baweriya me bi wê nîne ku kîtaba Allah Teala ye. Baweriya me bi wê Tewrata heqîqî ku Allah Teala şiyandiye ya heqîqî Încîl û Tewrata orjînal nemane. Em bawer dikin, tenê em vê bawer dikin. Em vê kîtabek heye Allah Teala bi navê Încîlê şiyandiye ji Îsa pêxember re. Allah Teala kîtabeke xwe bi navê Tewratê şiyandiye ji Mûsa pêxember re. Allah Teala kîtabeke xwe bi navê Zebûrê şiyandiye ji Dawîd pêxember re. Welew yê orjînal mabin jî tu bidê pey wa ew tu li ser hîdayetê riya rast çênabê. Dibê ku kîtaba dawiyê, Quran, kî ew dibê ku em pey wê herin. Û lîsanen erebîyen û ev Quran halûkonê wê bi zimanekî erebî ya. Ev Quran ji bo çi hatiya? Liyunzîrellezîne zalemû. Ji bo vayê zalim yanî van muşrika bitirsenê bagirê cehenemê û we buşra lil muhsinîn û ji bo ku bibe mizgînî ji însanê ku îman û îbadet îmanê tênin bi Allah Teala û kîtaba wî û îbadet dikin ji Allah Teala re teslîmiyetê dikin qenciyê dikin. Naxwe ev Quran ji kafira re hişyarvan û tirsê didê wan û ji mumina re mizgîniyê didê wan. Innellezîne qalû rabbunallah Kesê ku bêjin Allah Rabbê me ye, Rabbê me Allah e ne ti kesî dî ye. Em kesî ji xwe re nakine Rabb. Mana wê çi ye? Mana ku tu dibê Allah Rabbê min e yanî ez ê îtaetê ji wî tenê re kim. Yanî heqê hakimiyetê ji wî tenê re ye. Ez kesî dî nakime Rabbê xwe. Yanî ez qanûn û nîzama ez heqê qanûnçêkirinê nadime kesî dî. Ez ji qanûn û nîzamê ti kesî dî re îtaetê nakim. Ha mana wê ev a. Gotibin Rabbê me Allah a û summe steqamû û pey re xwe rast kiribin li ser dînî Allah li ser qanûna wî, fela xofun eleyhim tirs li ser wan nîna û wela hum yehzenûn û xem û kul û derd jî li ser wan nînin roja qiyametê. Mezin a. Ev ayet dibêje çi? Yê ku bê Allah Rabbê me ye û xwe rast bikin. Yanî li ser vê qanûn û nîzamê şopa wê bigerin, herin, bimeşin, îstîqamet, xwe xwahro mahro nekin, ji riya vê Quranê dernekevin. Ha vayê wilo tirs li ser wan nîne û kul û derd û xemgînî li ser wan nîne. Naxwe ê ku Allah Reb qebûl neke, herê însanekî dî serok û mezinekî, pêşîvanekî dewlet û partî ji xwe re bike serok û mezin û Reb, qanûn û nîzamê wî qebûl bike û li ser dînê Allah Teala xwe rast neke, ew tirsa cehennemê ji wan re heye, kul û derd ji wan re heye. Haûlaîke vanê wilo, evanê ku bê Rebbê me Allah e û xwe rast bikin, eshabul cennetî, ewana hevalê cennetê ne û xalidîne fîha, wê heta hetayê tê de bin, cezaen bîma kanû ye'melûn, ev cezayê wî emelê ku kirine. Wî emelê ku di dinyayê de kirin ev cezayê wa ye yanî mukafata wa ye û xelata wa ye. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê dirê dersa xwe ya Quranê bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Gola bê alemê.